Ajansa Anadolu Tirkiye ra gihand ku grûpên çekdariyên bi ser opozisyona Sûriye ve vekişandina çekên xwe yên giran li Idlibê li gorî rêkeftina di navbera Rûsya û Tirkiye de berdewam kir bê ku tuhirguliyên vekişandinê eşkere bike. Gojaliyê xwe ve jî enya niştimaniya bi ser opozisyonê ve beriya di rojan ra gihandibû ku proseya vekişandina çekên giran dest pê kiriye û got ku wê hin çekdarên opozisyonê li devera bêçek li Idlibê bimînin ji bo alîkariya hêzên Tirkî li deverê bikin. Di heyva borî de rêkeftineke di navbera Rûsya û Tirkiye de hate pêkanîn derbarî avakirina devereke bêçek li Idlibê û li gorî wê rêkeftinê di vê dehê cotmehê çekên giran bi kurahiya 15 ta 20 kîlometreyan bêne vekişandin û 15 cotmehê jî çekdarên opozisyonê li deverê nemînin. Li aliyekî din niha li New Yorkê pêşveçûnek diplomatîk biriya belgenameya di navbera Washington û Moskoyê de li ser jin û avakirina Sûriye heye. Amerîka û heşt welatên Ewropayê dixwazin berî projeya jin û avakirina Sûriye veguhestina siyasî li gorî biryara navdewletî 2254 biriya helbijartina parlamento û serokatiyê li Sûriye were encamdan. Herûha divê tawanbarên şerê Sûriye werne dadgehkirin. Lê Rûsyê dijî wê yekê derdikeve û dixwaze berî her tiştî penaber vegerin û rewşa Sûriye asayî bibe û piştre proseya siyasî dest pê bike. Lava Abdo